بله مجار بگومان گلگ گرن کو کارودانین ویژی گلگ چه بون سرکوماری ترکیه لگل شاندا دم پارتی جویا روجوا سرکه لی ترکیه اف هفدیتنه بگومان دریا گشتیا کردی دژی باوی که گلکی برفره تیش رو وکرن محمد دارا کار شروکاری سیاسی لی هروها اندام مالبادا شیخ سعید افندیشی جه دیاربکر میوانی من سلاوریز بوده که محمد دارا کار که داره دستپیکی ده خوازم بزنه بم پشتی هفدیتنی گلول گورا باوریات پروسه اکتیفتر دبه دستپیکی ده سلاوی مجبو همو کردستانیان را و بو هولیری و کک جلال جبو تجی جمال براستی وکو آنی زمان اف پروسه آشتیا نو هەروەستی کی خورد دوام دکه لورا جمعه جوتمه وردا گلک هفدیتن چه بون هیاتا دم پارتی و اوه کو نافبری دکن گلک جاران به پارتی سیاسی را به سازی سیویل را به ایمرالی را به گلک جیان را هولیرو و حتی سلیمانی هفدیتن خود چه کرن خویای کو اوه جارا چارمین دیسا هیات شانده هره ایمرالیه fakat beriyawi doho hevdîtinê ki gelek mühim çêbû bi serokkomarê Tirkiye re ev tê çi mebestê çi meعنê yani ew wî çi ye taybetmendiya wî çi ye dixwazim çend gotin li ser wî bêjim ev ya tê vê meعنê ku ev prose bi awayekî erînî û xurttirîn dewam dike ew yek êdî duyan îrada dewleta Tirkiye û tevayê Tirkiye jî vê prosê palpiştî dike. Çünkü Reis Erdoğan serokê em bêjin Cumhuriyeta Tirkiye û serokê Milleta Tirkiye û wî jî gelek bi awayekî erînî gotinê xwehanî ziman pêşwaziyekî bi qedr û qîmet bo şande çêkir û dûpat kir carekî dî eşkera kir ku ew pişt vê prosê ne. Yani ev prose ev pêvajoya nû pêvajoya partiyek tenê ne dewleta Tirkiye ve pêvajoyê vê prosê dide dewam kirin û hatiye geheşta astekî qonaqekî nû ew jî qerara çekberdanê û tasfiyekirina PKK ye. Birêza karniha şanda Dem Partî piştî hevdîtinê daxuyanîdan ragihandina Dem Partiyê hebû gelek erênî û pozîtîv peyam da şanda Dem Partî xwendina te li ser wê yekê çi ye birêza kar? Belê rast e do hem bi awayekî nivîskî hem jî bi devkî eşkera kirin ku hevdîtina a şandê yani ev heyeta Dem Partî bo Cenabê Erdoğan bi awayekî erînî û gelek jî bi awayekî erînî hanî ziman xuyaye ku mutabaqatek nava em bêjin Dem Partî û nava hikûmetê da ittifaqa cumhur da heye lewra eger yani mutabaqat çê nebana bi vê awayên bi eşkerayî bi awayekî pozîtîv ev gotinê xwe dê nehaniyane ziman feqet xuyaye ku ber bi başîtiyê ber bi çareserkirina pirsgirêka Kurd helwestekî xurt heye û ji xwe ji dewletê jî ji hikûmetê jî ittifaqa cumhur jî gelek eşkerayîn gelek daxuyaniyên pozîtîv çêbûn ez bawer dikim di meha Gulanê da mangî şeş yani pênc meha pêncan da ew ê PKK kongre xwe bicivîne û qerara çekberdanê çêk bide li ser Rojava Kurdistanê kêşe problem hebûn da ku navbera Qamişlû navbera Şamê da ew ê çawan yani prose dewam bike ew jî xuyaye ku li wê derê jî bi awayekî erînî hevdîtinên navbera hikûmeta Şamî û hikûmeta herêmiya Kurdan Sûriyê da dewam dike gelek tiştên pozîtîv ji wê jî dikevin goyê me ez hêvîdarim û bawerim ku ew ê rojên pêşiya me da ew ên gelek
daxuyaniye nû û pozitif eşkera bibin. برێزا کارنوها ئەف پرۆسە دەمەکەوەکی کوتە کەرەم کردی برێڤە دچە gelek ئاگاهداری هورگلیên gelek balkêşek û wekî Kurdistan 24 ji vê proseyê ku em agahdarin hene. Niha bîr û baweriyekî wisa heye ji xwe ji xelkê ku di proseyê de cih digirin de jî hatiye gotin ku Türkiye daxwaz dike ku aştiyeke mezin li gel Kurda pêk bîne. Yani aştiyek li gel Kurdan ne bes li gel Bakurê Kurdistanê. Li gel her çar parçeyên Kurdistanê, li gel Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê di vê seknekî wisa ya komara Tirkiye çawa dinirkîne. Rast e. Ez helwesta hikûmetê û ittifaqa cumhur samîmî dibînim. Berî her tiştê wî bêjim. Lewra haya me ji gelek tiştan heye. Di çapemeniyê da kesayetan da hinek tiştên gotinê wek em bêjin hinek layan henin ku dibêjin ev ya wek xapêk e. Na wisa nine. Dewleta Tirkiyê bi eqlekê stratejîk qerara xwe daye ku bi Kurdan ra ittifaqêka stratejîk çêbike. Lewra bingeha vê ittifaqa stratejîk ne îro bi salane ku wirde hazir bûye. Tirkiye dixwaze ku li ser esasên medeniyeta rocelata navîn cumhuriyetîka nû ava bike. Yani Tayyip Erdoğan jî, kadroyên Tayyip Erdoğan jî û ittifaqa cumhur berê tabi MHP nerazî bûn, ana MHP jî nav daye. Ew dixwazin ku vê cumhuriyeta Tirkiye li ser hîm û esasên temelên medeniyeta rocelata navîn nû da ava bikin bi awayekê berfireh dewleta Tirkiye bibe dewletêka gewre feqet bi vê şeklê nabe dewletekî gewre bira gewretî nikare ji bo ev gelên rocelata navîn bike. Lewra lazim e ku dewlet xwe veguherîne qanûna bingehînîka nû sivîl û demokratîk bide pêşiya xwe bi temamên gelên Tirkiye û em bêjin aliyên aştiyên hemûyan ra ittifaqek çêbike. Yani gelek tiştenin ku veşartîne de çapemenê de cînagirin feqet em zanin ku dewlet stratejiyek daye pêşiya xwe ne ji bo Kurdê Tirkiye ji bo Kurdê rojelata navîn tev da ittifaqeka stratejîk daye pêşiya xwe. Birêza kar yani ger bi Kurtî tê bersivamîn vê derbarê de bidê tê gotin ku yani gelek şirov hebûn şevîdin piştî hevdîtinê ku Dem Partî nêzîkî ittifaqa cumhur jî bibe. Gora baweriya te tiştekî wisa hatiye rojeva civînê? Yani ew jî tabi ev ye di parlamentoyê de ew ê Dem Partî daha jî xurttir ew ê cî xwe bigire û ji bo hazirkirina makezagonêka nû belkî Dem Partî nava ittifaqa cumhur da cî negire feqet di nava sîstema demokratîka Tirkiyeyê de ew ê cî xwe bigire. Yani piştê vê hevdîtinan ew ên ji bo Dem Partî firsetên nû çêbibin ji bo sivîlbûna Tirkiye, demokrasiya Tirkiye û heq û mafê Kurdên Tirkiye çi ne ew ê di parlamentoyê de bêten ziman û ji bo çareserkirina wan jî lazim e ku Dem Partî jî rola wî hebe. Ez bawer dikim ji îro pê da ew ê Dem Partî û Partiyê Kurdan, siyasiyên Kurdan ew ê daha zêde di nava sîstema demokratîka Tirkiye da cî xwe bigirin û ji bo heq û mafê Kurdan ew ê daha zêde gotirê xwe bêjin. Spasiya te dikim birêz Mehmet Ara Akar, şrovekarî siyasî ji Diyarbekirê gelme.